Dubare silav guhdar û bînerên Bûyer FM em xeleka xwe ya gulava sibehê li gel we berdewam dikin wekî me destpêka program xwe da diyarkirin ku wê mêvanê me birêz Zeber Ebdurehman rêveberê mehetayên avê li Qamişloyê ta ku em gengeşeyê li ser mijarên avê bikin taybet li Qamişloyê sedema birîna avê heyama çend rojan ji bo çi ye dê agahiyên bêhtir birêz Zeber Ebdurehman bide me di riya telîfonê re li gel me ye roj baş. Roj baş mamoste Hemelî. Gelek spas. Destpêkê em bibêjin ji xwe em di werzê zivistanê de ne û bûye heftiyek ku av li hin taxan qut bûye sedemên wê çi ne? Belê berî her tiştî ez dixwazim di riya radyoya we re silavekê ji hêzê me yî Quwatê Sûrê Demokratiyê QSD û hêzên YPG û YPJ yên han berxwedaniyên gelekî mezin dijî çeteyên DAIŞ'ê di hepsa Xwêran de dikin. Em sersaxiyê ji malbatê şehîda re dixwazin. Belê ji bo rewşa ya avê di bajarê Qamişlo de çêbûyî, wek hûn zanin rewşa berfê rewşeke îstîsnaî bû. Gelek di alîna de gelek başî ji bo meselê erda û çandiniyê hebûn. Lê di nav de jî hin gelek mişkile derxistin aliyê elektrîkê û kehrebê yê gelek tade li aliyê avê û kehrebê hatin kirin. Meselê reîsî yê qutkirina avê ku piraniyê mihetê me Kehrebe ser wa çû, hemî miheta îtîmada wan ser xeta mustesnî bû, xeta teweturê 230 ya ku ji Swêdiyê tê. Ew xet jî burc newa ketina ketina erdê de bi sebeba terakuma berfê di wa ciya de. Ji bo wê kehrebe hemî mihetatê me qut bûn. Em miheta ser xetê mustesnî bûn, xeta Swêdiyê. Em hin bêhtir bikevine tefasîla de. Em behsa miheta Hilêliyê dikin, miheta ya mezin di bajarê Qamişlo de ya 75 santî bajarê Qamişlo texziye dike. Di wir de ji xwe xeta kehreba lê qutb û xutûtê musetnî 52 bîr di wê mihetê de mutefer'in devdorê wê mihetê hin hin ji wa hin ji wa hin ji wa bîra Qut bû kehrebe ser wa, yanî temasatê kehrebê çêbûn ji ber berfê. Heta jenetor molîdatê ku me hazir kiribûn em bişuxilênin, em nikarîbûn bişuxilênin ji ber temasatê de hebûn. Werşatê me di dimnê wê berfê de bê navber karîbûn ew cihê ku mişkiletê de heyî biezlênin û wa jenetor me kirine xidmetê de ji bo em karîbin avê bigihênin. Baş e, di werzê havînî de birêz Beyar diyar e ku av kêm e û tê xerckirin. Lê anha bûye gazin ku li hin taxan av timî heye û li hin taxên dinê av qet em bibêjin nayê. Çima ev yek? Belê, bajarê Qamişlo texziyê we avê muxtelif in. Min got hin îhtîmada we ser miheta ye, hin îhtîmadê we ser bîra ye. 13 bîrê şerqî hene, car carna hin bîrin ji wan ji xidmetê derdikeve. Ew dibe sedema ku taxek bê av bimêne heya ku karîbin xatsê wê yan mişkila ku di muherîkatê de be yan ku di şeraq de be heya ku karîbin hel kin. Cîn hene di girêdayî mihetan e, nêzîkî mesadirê texziyê ne, nêzîkî mihetê ne. Çiqasî ew minteqe nêzîkî miheta avê be hevqasî ava wê bêhtir. Wê di rewşa yan rewşa van taxan wê di havînî de di werzê havînî de çawa be? Belê fitra çile em hemû di fitra textîtê û dîrasetê de bûn. Gelek meşrû di nav destê me de hene û hin ji we hatine nivsandin. Di nav de miheta Hilêliyê di dema dawî de di medexê bi qudreta 400 hisan nû hatine rikmandin. Ev di meha çûyî de hatine siwarkirin. Ev jî cizek jê ji heziriya hevînî bû. Me got me kemiyek ji mehrûqata ji mazotê me kemiyek mezin me ihtiyatî hişt ji bo bûyerê qutkirina kehrebê û û halatê tewarih de 76,500 lîtr hate tewzî'kirin ji miheta re di xîlala ve her du rojî çûyî de ji ber dema dema berfê de me îstîana şibih kullî ser va muwellidata bû. Kemiya ihtiyatî ya mazotê di nava de kêm bû. Her du rojê çûyî de kemiya 76,500 di li va miheta hate gerandin. Ji newekî tedbîrekî ihtiyat ku dema inqîta di kehrebê de çêbû. Em behsa bajarê Qamişlo bikin. Programê belavkirina avê anha çawa ye? Belê miheta Hilêlî heye, miheta Wêca û miheta Çeqçeq û me got 13 bîrê şerqî hene. Miheta miheta Hilêliyê 24 saet dişoxilê. Di merhele ne, merhela dagirtina xizanatê erdî ye û merhela dexê ye. Ew fitra ku salat têne dagirtin, wê fitrê de dex tê sekinandin. Nêzî 6 heta 7 saeta dimînê ku ew xizan tê dagirtin. Wê jî didê bajar. Wê ca jî eynê wê xeta reîsî ji Sehban tê ji bajarê Dêrikê di nav de 13 bîr jî redîf pê re hene alî wê dikin. Dema xizana têne dagirtin ew jî tê wezandin. Ev qismê şerqî xerbî bernamec me jêr çêkiriye. Rojekê dora şerqî ye, rojekê dora xerbî ye ya afê. Birêz Beyar bi rastî deng qut bû li cem me. Em dubare têkiliyê li gel te bikin ji ber deng ne zelal e. Belê me got heta bi tenawub têne şixulandin. Yanî çawa bi tenawub merhela dagirtina xizanatê erdî heye. Ew merhele tê de heta nayê şixulandin heya ew ew sala têne dagirtin. Piştî sala têne dagirtin bernamecekî şerqî xerbî heye. Her kes vî bernamecê îdî nas dike. Yê heta wê ca bê minteqa şerqî di nav minteqa şerqî de jî her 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 qismek jê kirine du qisim şerqî û xerbî. Her roj dora minteqekê ji wa minteqa ye. Dervayê minteqê Qenat Swês û û ewê dî girêdayî bîran e ew ti îşê we bi bi programê meheta nîne. Ew dema bîr tê şixulandin av ji wa ta xarit çê. Bes her kesî ku îstîfada wî ji mehetê hebe yê nêzîkî meheta rojekê bi rojekê yanî rojekê av heye rojekê av nîne û li hin taxna 24 saet av heye me got ev ê ser xitûtê reîsî yê mistefîd yê nêzîkî mehetatê avê ne. Yanî di rojê de çiqas e av yan rêjeya nisba avê çiqas e digihêje bajarê Qamişloyê? Belê berî niha me îhsaîk derxistibû nêzî nêzî reqem reqem bizebit niha nayê bîra min. Me îhsaîke deqîq bi kemiya întaca avê derxistibû. Em dikarin dîsa muşarekê ber bikin bi reqemê deqîq metrê mukeeb çiqasî didexênê. Em behsa vê mijarê bikin. Berî demekê bi dehan bîrê tirwazî li Qamişloyê hatine kolan. Ev bîr ji bo çi hatine kolan? Belê ti muwafeqê kolana bîra heliyên nîne. Ti rêveberiya avê ti muwafeqê fermî bi kolana bîrê sethî yan yê behrî nîne. Hin bîrin girêdayî zîraa hene. Ew jî li gor wê qanûnê wa qanûnê wa hene kîjan heq dike û kîjan dikarin kolana bîrê bidinê de. Hin kolana bîrê yê behrî yê ji bo çandiniyê hene ew ne girêdayî rêveberiya avê ne. Di nav de heke ti pirsê we hebin hûn karibin ji rêveberiya ya çandiniyê pirs bikin. Ew ji ber hin şert û şertê wa taybet hene ji bo ruxsetê kolana bîra bidin. Wek rêveberiya avê tu ruxsetê kolana bîra nedane ji bo ku kolan bibe. Baş e, gelek gazin hene ku sahrîcê avê bi xelkê ve zû naçin, dereng dimînin heta ku digihêne hemwelatiyan avê bigihînin hemwelatiyan ta ku av li wan belav bibe. Çima ev pirsgirêk çêdibe? Mamoste Hemelîn, destpêka em iştexilîn me got rewşa berfê rewşekî îstisnaî ye li cem me. Di nav de rê hatine girtin, mişkilêk herbê derketin, çûn û hatin di nav taxa û di nav bajara de hate qurtkirin, aliyat zû zû nehatine şixulandin, hin ji wan nikarîbûn zû zû mehruqatê xwe dagirin, hin ji wa ev cenetorê yê banzîn yê ser xizanê bi xwe qeşa girtibûn, bi saeta bi saeta divê hatibane germkirin ji bo ew cenetor hatibane şixulandin. Lê ev pirsgirêk kevn e birêz Beyar. Ji berî ku berf jî bibare gelek xelk gazinê dikin ku sahrî ji zû bi wan ve naçin dereng dimînin hetanî ku avê li wan belav bikin. Heman gazin ji nirxê wê jî tê kirin ku nirxê ava ku difiroşin jî buha ye. Hûn dikarin çi bibêjin derbarê vê mijarê de? Belê, belê mamoste Hemelîn. Ava ya ji girêdayî rêveberiya avê yan ji tiriya daîra avê Qamişlo re tê gerandin. Ew av bê pere ye qet'an, ew av bi belaş tê wezandin. Li ser wa ser wa sahrîcê avê jî milseqek heye tê xuyakirin ku ev av girêdayî rêveberiya avê ye û ev av mecanen tê gerandin. Mektebek, ofîsek hate fehlandin sala dî ve ev ofîs her kesî avê xwazî bê navê xwe li wir didênê li gor wê lîstek heye. Ser wê lêstê dor heye her yekî dorayê digihê de lê digerin û avê jêr digihênin. Ofîs ji bo vî tiştî hatiye kirin û ji bo şopandina sahrîcên avê. Em di rêya radyoyê re jî dibêjin her kesî ku xwazî bê sahrîca avê jêr lazim bê xetê xetê reqem ser sahrîca hene dikarin bi mektebê bi wê ofîsê ve xwe bidine girêdan reqema xwe û enwana xwe bixinê de li gor wê sahrîc diçêcin. Hûn baş li cudeta avê miqatene gelo berî ku were gerandin tedbîrên we çi ne di vî alî de? Me fêm nekir pirs, dikaribê dubare geşkere me. Behsa cudeta ava ku di sahrîcan de tê gerandin gazin hene ku ew av ne paqij e. Tedbîrên we ji bo vê yekê hûn çi dikin? Belê hemî me got sahrîcê sahrîcê medenî heye em ne mesûl in ser wa sahrîca bes kesê ku ji sahrîcê me yê rêveberiya avê re dagirê ew sahrîc ji menhelê me heta têne girtin. Eynî ava diçê şebekê, menhel me dênane ser eynî wa salate. Ew menhel, ew menhel berê tê eqmandin bi riya kadirekî tibî re yê mixberî re hene bi şeklekî yewmî tehalîl tên, di nav wê di tehalîle de xuya dikê ev av salh e ji vexwarinê re û û muadê muteqîmê klora klora sehil ketiyê de êdî derbasî xizana dibe, eynî wê avê derbasî şebekê dibe. Yanî ew ava derbasî wa sahrîca dibe paqij e sed sedî Ji ber ji menhelê salatê ji meheta de tê dagirtin. Em behsa projeyên avê bikin bo herêmê wekî gerînindeya avê li Qamişloyê di vê sala nû de hûn li ser çi projeyan dixebitin ta ku bibêjin krîza avê li herêmê çareser bibe? Di fitira çile de em di fitireka textîtê de bûn. Me katibê me dîrasata gelek muxetetat cê ma hebûn ji bo meşakilê ku yê hin taxna derdiketin. Hin projen hin projen hene e'dadawa û dîrasawa jî xilas bûye. Hin mîzaniyatê wa jî hazir bûne. Em li min da rewşa hewayî ne ku ku êdî rewş hinekî xweş be wê derbasî tenfîzê bin. Di mehê biharê de di adarê de Wê hin meşrû'ne, projene gelekî mezin ser mistewa bajarê Qamişlo û ser mistewa kantonê êne nefzandin. Ev meşrû wê wê gelek gelek fêdeyê li bajarê Qamişlo ênin. Gelek spas birêz Zeber Ebdirehman, Rêveberiya Meheteyên Avê li Qamişloyê. Gotinek dawî ji we bibihîzin, dixwazin çi bibêjin? Belê rewşa rewşa berfê ya li di kantonê de rewşeke îstîsnaî bû. Hemû kadrê me yê kar dikirin. Silavê me ji wa kadrê bi şeklekî meydanî û bi şeklekî tar şixulîn bê navber. Di nav de silavê me ji rêveberiya kehrebê re hene yê elektrîkê ku heta niha li çola û bi burcê kehrebê re mijûl dibin. Em ware têkiliyê de ne. Wa jî xeber daye me ku îro Burcê yê kehrebê yê 203 xeber dane ku îro êne selhandin êdî wê kevine xidmetê de. Ev jî wê bi şeklekî îcabî vegerê ser avê, wê vegerê ser mala jî ku alem karibê îstîfadê ji kehrebê bike. Belê. Gelek spas birêz Zaber Ebdirehman rêveberiya meheteyên avê li Qamişloyê ku tu li gel me bû. Bimînin di xêr û xweşiyê de guhdar û şopînerên me piştî vê navberê xeleka xwe berdewam dikin.